Paytexta Belarusê Minsk bajarekê geştîguzariyê nîne. û Komara Belarusê tûcar ji bo penaberan nebûye guzargeh jî. Ji ber ku têketin û derketinê ji wî welatê her tim dibin kontrolekî zext debûye. Lê hatina koçberên Kurd rewşa wî welatî guherandiye. Di aboriyê Minskê de zîndibûnekî berbiçav diyar dibe. Sektora geştîguzarî bi taybetî jî taksî, hotel, kafeterya û restoran sûdeke mezin ji koçberên Kurd werdigirin. Li Minskê yek li ciyên ku koçber zêdetir lê kom dibin ev berberxane ye. Xwediyê wê jî bixwe Kurd e, Kurdê Bakurê ye. Em hêvî dikin ku li vê derê em hin kesa bibînin. Serçava. Lokman ji Hezroyê Amedê ye û nêzî 20 sala ku li Minskê xwedî dikanekî portreşiyê ye. Çend Kurdên Bakurê Kurdistanê jî li gel wî kar dikin. İnsanê li vir zêd pirsin yanî çima aqa Kurdistan pir xirab e pir sewaşe ye çiye çima mileta Kurdistanê dimeşe li vir tenê li vir li nav şehir da zî li her soqaxê da cîkin radizên radibên û li ku dimînin radibên rûdinên li ku ferq nake cîk ama cîkî biçikî germ bezî xwe didin alî germê tabî ki şerma Kurda marif şerm dike em jî ez Kurdê li virim ama ez jî şerm dike vê çima însanê Kurdistanê dimeşe tenê li vir hemû. Azad ji ber bêkariyê ji Amedê hatiye Belarusê. Rojê herî kêm 16 demjimêr kar dike. Ew bi tu awayî bawer nake ku Kurdên Başûrê Kurdistanê ji ber şer an jî ji ber rewşa xirab ya aboriyê koç dikin. Çûndina ji vir Ewropayê $7,000, $8,000 xerç dikin, li vir xerç dikin li va ciyê raketenê xwarinê. Diçin heta jikî cil distînin za çi distînin sol distînin. Yani pere heyekî van mesrafa jî $10,000, $15,000 yani niza yani çawa dibe. Lê nan tune be, şîv tune be vî pere şkûtê. Bi hatinê koçberan re li hotelê Minskê peydakirine cî bûye arîşe. Yên henê jî nirxa wan pir giran bûne. Kafeterya û restoranên Ereb û Tirkan jî bûne ciyên kombûna koçberên Kurd. Lewra xwarina wan li gor çêja devê koçberên Kurd in. تاكسيكا سوار بلا جادي مثلا كيلو يك متر بروا يك كيلو متر لو انا ده دولار اللي وقري $5 مثلا كبزاني اتو غريبه يابانجي مثلا كبيغاني كافتريا كان همو ما شاء الله فربوا ايشان باش بوا او زي كافتريا ترك بيتن يعني كرد بيتن يعني عربي بيتن اوتيل فولا الشقة مثلا المصروف قناعة يعني مثلا اگر عائله كبير روجه ده $80 $100 ايجار بده يقروش كري بده يعني زوره مصروف زوره اگر خلق 20 روج ما قدير منيتو مثلا $4,000 يخوا عائله كبير مثلا Tanaha danûstana navbeyna rêveberên Yekîtiya Ewropa û Serokê Belarûsyê ji bo peydakirina çareyek ji bo koçberan negihîştiye encamekê. Ji xwe tu hêviye çareserî jî nîne. Di rewşeke wiha de nayêzanîn ka dirava koçberên Kurd dê çend têrê bike ku bazara Minskê hê jî kerimtir bikin. Kamişedadî Rûdao, Minsk, Belarus.